Bawer bike ney amanes wekî me ta rast e hay amanes çandinê çinînê va. Bes ji aliyê çandinê ve ney aman bû erd ney paqiş kirî bû kidekî erd paqiş nekir midamdaka îsanî nehat paqiş nekir erd. Wîca piştî hatî çandin em piştrast bû ji erdê erd paqiş bû tirseke ser erdê nema. Minteqê am nehat çandin wa kêşa micem'a Qîraniya ya ew deriş ekwa wan elemên newêrê çînê aqarê Qîraniya nîvijê bitir maye jî ji ekwa ney paqiş kirî bû. Ji vê kî ke erd hatiba paqijkirin alem mirtehtir bû, alemê hatiba çandina xwe kiriba, alemê piştrast bûba, çûn û hatin wê çê bûba li minteqê. Xeta yek lê paqijteke minteqê, şixulê minteqê jî zehmet e bi rastî. Ev sê rojên ev ro roja çariya ma dest pê kira, erd jî teqrîba şikeniya wan baran heta dereng ma, çinîn nedibû. Heke çinîn dibû jî ev safî nedikir hî ter bû. Bije doş niha paş dest pê silametî mê dest pê kir niha paş dirûn xweş dibiya sayta xwedî çend çiyê beriv hişkiyatiya xweş dibiya. Ew wextekî mihadid nîne alem wekî ev wextî mihadid e jî derkevin me dirûnê ew şixul destê Rebbil Alemîn e heçî deqe baran axirî fi'len wê dirûn axirî. Bije ji bêkî yek dikarê wextekî mihadid deynê hine mesela li pêncê heyvê derkevê hine çî dihê heyvê. Ev sal 15 derbas kir heta ma dest bi dirûnê kir şiklekî resmî em derketine ser dirûnê. Elhemdulillah çi astengî ol pêşiya me de jî nînine bes astengiya ma ke sahek vebûba tiştek alemê dexlê xwe birba sahekê derekê firotba ez ji bêkê çiqekî alem ney mirtaha. Ew qirar pê dabûn berî çendekî ye bes sahê hî venekirde rast e me'lûmat hinine sahê vekir lê şixuline. Bes tiştekî bi duristî tan henekî man hedî haliyan. Î bar ku me nehat firotiş em ji kê li carê ta mesela sahib ve dibê heta hikûmet îstîlam bidike pake hikûmet îstîlam neke vî dexlê mê alem nikarê tixar tixar û bifiroşê. Geleka maşallah erd gelekî çandiya ev sal. Wala minteqê hemî naçandiya bes hî geleka. Dexil maşallah berketa wî ya qenc e geleka. Piştî ferman rabûya erd nehate çandin. Piştî fermanê yekî nikarî bê dayê erdê xwe biçîne û hemû zanin minteqê naherandî bû minteqe li destê DAIŞ de bû. Kitekî nikarî bê biçînê dayê bê derê ya der miqeroyan hemû li vir bûn hevata neşmêje ha egova li dora van mala wan hanekê hênine bes feqet erdê çandî de eman ketiye piştî fermanê sala beriya me çanda. Çend me talîba jî bikin em bihêlin yek bi sûre sehîhe bi şiklekî resmî fêdê nake jî em gazinê xwe bigihîne kê jî her fêdê nake min talîbêt ma gelekî ne bes em wekîn jî fêdê nakin ha ji sibî heta êvarî ez ser qinata wekîm jî daînî ne fêda gazinê me nîne em dengê xwe çend bilind jî bikin her fêdê nîne kitek ji me re nake em nabênin kitek bi duristî bi sûre sehîhe ji me re şixulek kira. Bi rastî Iraq sûrel'ama xirab bûye. Yanî ez dikarim wekî vata Iraq hima xweş e, Iraq hima xirab bûye. Heke Iraq ne xirab bûye îhtîmala mesela tiştek hatba kirin ji Iraqê cemî re. Vîce ke Iraq mesela heta wed'ê wê xweş nebe, îsteqir nebe, bawer neke ji miletekî re cidayê miletê dê şixulekî bike, mitalebeke wî bi cih bînê. Teqrîba 78 sedî hate çandin erdê Şingal. Gelek maye jî Aqarê Girzer gelek maye jê û binda ê Til Izêr jê û binda maya ê Sîba Şêx Xidirê gelek maya. Yanî teqrîba 65 sedî ya sokî beta ê 70 sedî hate çandin. Ew ê di ney paqijkirî bû. Ego tê de hinin heta bê de qita neş mêje vê biharê ke alemeka belengaz ji xwe re diço komaya ego pê ve fecirîn. Ji kî karê çê wî erdî biçînê eke eman nebê. Hêvî û daxwaza min hûn bi serketî bin û serçavê me hatin ser serê me û Xwedê û Rebul Alemîn bike saleka bi xêr û xweşî be bi ser hemû Êzidya de. Na na bi heq ez çê dikim ê. Brava çê Ê bî Xwedê hê me serqûn nekir. Ha nû nû îsal ev erbana ev saeta beriya min şixulin. Xwedê berî niha me. Şuxlê dikan hergir makîneka made hebû kayê eva dest bihara îsala xweş bû. Dexlê wê baş in gelek qenî dexlê wê. Xwedê doxwazê ma hema xelk vegere haba cihê xwe ma da. Ev 5 sal in bes îsal hatiye çandin jî ew jî heçê nûberê çandî dexlê qencû besê taliyê li heriyê de çandbû baran baranê rê neda bêj me te hetanekî Tilezêr û Girzerek û wan hatiye çandin. Jê wir de nehatiye çandin û ji Tilezêr û Xerb de jî nehatiye çandin. Ev Xwedê bêje nîvî bêhtir çandî. Alemê newêrî û piştî bûyî baran baranê rê neda û xilwahî bû beşer li wir nebû. Ê Xwedê tirsa wan ji daxwaza ma xelk bera hela hela êgir bin û cixarê xwe navîjin û ma ji êgir û wan ma heke agirib derekê ket tu rûya venamirî. Me te hawîr dorî çê keskî heke cixarek agirib cixarekê derekê ket tu rûya venamirî. Xwedê makîne ev kêm bûn. Ev niha bêj me te Şingal hemî sê makîneyê wiha nebûn. Bas makîneyê dihabûn wê ma kom dikirin û çargoha ma berder ew hebû. Ev Xwedê eva rehet. Xwedê gelek ferq. Pa ew te yê kom kirba û te yê pahla anîman te yê hêraba û te yê kirba şelka de û te yê kirba elûn û te yê birba valek ba hemî xêr tu gobel valek hêvî daxwaza min. Ma xelkê ma hela hela agir bin û xetanekî mî dexlû danî hilit girin.